Di van roja de pileyeke germahiyê li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê heye. Berî niha jî me girtibû dest di derbarê pileya germahiyê li bajarê Qamişlo, bijîşk me girtin dest. Mirov çawa xwe ji vê pileyê biparêze, bandorê wê li ser zarokan, bandorê li ser kesayetên ku karê wan di nîro de ye. Îro jî me xwest em balê bikişîn ser bajarê Kobanê li wê dekê jî pileya germahiyê zêde bilind bûye. Ji bo vê yekê em dixwazin berê xwe bidin cem nûçegana xwe Hêvîdar Heranî agahiyên zêdetir jê werbigirin. Hêvîdar dema te xweş be. Pileya germahiyê li Kobanê zêde ye. Em dixwazin nas bikin çiqas derece ye, bijîşk bû ji bo vê yekê çi dibêjin, xelk çawa tev digerin, bi taybetî zarok çawa wê werin parastin ji vê germahiya hanê kerem bik. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe ev bû yanî zêdetirî 10 roj in rastî jî germahiyeke yanî em bêjin ji taqetê wê derketiye li tevahiya em dikarin bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê rêjeyekî bilind ya germahî heye. Ev yek jî dide sedemê derketina nexweşiyan zêde û dihêle ku hejmara nexweşan li nexweşxaneyan zêde bibe. Him zarok taybet zarok yê hane ku em bêjin enerjiya wan hinekî zeîf e yê ku taqeta wan nîne. Çawa ku rok li wan dixe jî em bêjin yekser nexweş dikevin û berê xwe didin nexweşxaneyan. Taybet li bajarê Kobanê beriya demekê dîsa em derbasî wê derê bûn. Rojane derdora 20 kesî belkî tê taybet ên nexweşên germahiyê ne. Taybet ji bo vê jî ez dixwazim bêjim meselen saetên germahiyê hene yê ku mirov bîtir tê de nexweş dikeve li ber tavê negerê ew jî taybet ji saet danzdehê nîvro heta derdora du du sisê çar ev jî nexweşiyên mezin dide derxistin. Ji bo vê yekê jî tedbîr hatin girtin meselen ji aliyê xelkê ve ku zarokê xwe çawa biparêzin ew bi xwe di demê germê de dernekevin derva û taybet jî di germahiyê de hin xwarin hene ku mirovan nexweş dixin û parastin jî ji vê yekê bê kirin. Ji bona ku em hûrgulî û detayên berfereh di derbarî vê yekê de bizanibin, em ê bizanibin çawa ku winê zarokê xwe kesê ku zarokê xwe em bêjin ji vê yekê diparêzin, kesê ku li me temaşe dikin ew jî dikarin parastin ji vê yekê bikin û hem jî dikarin tedbîrê xwe bigirin ji bo ku rê li pêşiya nexweşiyan bigirin. Niha bi me re ye bijîşka em bêjin nexweşên giştî yên am Doktora Evîn Xelîl destpêkê destê we sax be. Niha rojane hûn çiqas nexweş pêşwazî dikin û bi çi rengî ne meselen kesê ku darine ber tavê çiqasî zehmetiyan jiyan dikin heta ku ji vê nexweşê germahî xelas dibin. Saeta we jî xweş be. Em pir kêfxweş bûn ku we hişt mecalek çêbibe. Em millet re kanibin nesîheta bêjin ji to teserruf bikin bi va germayî ku niha çêbiye. Bîne ku em zanin niha derecetê heraretê pir bilind bûye yanî giştî çel û bîtir digê çel û siyan çel û çaran e. Va jî hûn zanin niha nexweşî pir jê peyda dibin. Nexweşî ne hene girêdayî bi germayî bi xwe yanî em bê ku germayî saet ne dirêj li li wî şexsî xê nisaxî çê dike û hinek germayî jî henin û derecetê heraretê bilind dêlînê wa veyrûsana zêde eyş bibin zêde tekasur bibin yan ceresîm zêde tekasur bibin. Niha ku em bixwazin ser nisaxî îhane ji germayî çê dibe ew em dibêjin derbit şems yanî vaya kî çê dibe ew eşxasî hane di bin royê de dişuxilin yan bin royê de digerin saet ne dirêj yanî digê der sê saetan çar saetan bi şeklekî mustemir di bin royê de kar dike. Pir zêde mabênê saet 11 heta sê vana î zirwê ne. Vana bi wan re nisaxî ê germayî çê dibe û ekter şî cemkê ê hane em bên fiyet el-mustad'afe vana kînin zarînin pênc salî û çûktir em bên jinê hane di halan eşxasî hane bi umr mezin ê berê nisaxî ku bi wan re henin vana menaetê carî wan a kêm e cem wana zêde erad bêli dikin û zû pê tesîr dibin. Çito tesîra wan dike yan em çito zanin inovaya îdina bi germayî tesîr dibe. Em zanin ku şexsek germ dibe yanî bir royê de kar dike hêdî hêdî xwe dide. Tamam. Sewa li janî wî derdikevine derve. Bes nisayî hane em bên ew şexsî hane ku îdina bi germayî tesîr dinê dinêrê îdina xwedan cem wî kêm dibe. Îdina xwe nade. Vaya ji eradî hane me xwe va şexsa îdina bi royê tesîr dibe yanî pê kar dike. Serî wî dêşe tenefusî xwe pir serî dibe û sethî ye yanî bil'adê ku em nefesê xwe dikişînin em emîq dikişînin. Ji hundir de. Bes î hane ku bi germayî tesîr dibe tu dinêrî ecele wanî dibe. Dilê xwe pir zêde lê dixe, canê xwe laşê xwe germ dibe, serêş cem çê dibe, teşenucat edaliyê cem çê dibin, dinêrî îdna edalatê xwe îdna yanî dêşine em bên teşenucat tê de tî çê dibine. Vana eradî î hane tewrî reîsî heta ehyane digê derecê ino xwe wenda dike hişê xwe wenda dike îdna şûrê çep û çûp em bên bi kurmancî ku em bêjin bi kurmancî çep û çûp îdna şûrê dike yanî vaya digê derecê î nîhaî îdna îsafa me ji pê dibe. Em kê ji to xwe biparêzine kê hewl bike qeder îmkan va saetana de dernekevî derva ku tu mitar bûyî derketî derva tu kê em bên kulehan têkî serî xwe kê tu şişeyê te yî avê daîmen bi te re bê seba ku tu germ bûyî û te xwe da tu sewailan tewîd bikî avê vexwî bi şeklekî mistemir. Kes ne ez tiştekî bipirsim. Pir kes ne hene derdikevine ber rokê tu dinêrî kefiya xwe yan destmala xwe şil dikin û davêjin ser va çiqas tesîrê xwe heye? Vaya jî rind e. Li enî ku niha ez ji te re ew bikim mesela ez bêm te dî şexsek bi rûyê îdna tesîr dibê tu kê çi tu pê re teamul bikî ez kê bêm wî şexsî biqerimîne. Avê mesela birişîne ser tiştekî qerimî çeke ser yanî vaya rind e wesîlakî rind e ku di nêv milet de întîşar bîye lazim e canî xwe biqerimîne sirf ku di bin rûyê de îtîrar bû derkeve yan bişixule kê canî xwe sirf biqerimîne. Rûyê derdora çiqas kes tên û kesê tê piranî zarok in, emirmezin in, dermanê wan didine wan çi ne? Niha nisaxî î hane ku tên bi rûyê tesîr bûnî bi du terîqan in. Hê netîceyê em bên tesîrê rûyê bi şekil mubeşir hê lê hê terîqê em bên tesemumî xwarinê, tesemumî avê vaya jî derecetî heraretî î bilind dêlîne meselen veyrusetê hindir avê de û cerisîmê hindir avê de tekesur bibin, tefrat tê de çêbibin, nisaxî jê peyda bibin. Û xwarin jî ku wextê dinê germ bê keskayî xwarinê hane em îstixdam dikin, vayê jî bi germayî zêde dêlînê pîs bibe, efûnê tê de çê bibe. Wedayê îqtîsadî ê milet jî neyrind e. Yanî nikanê avê sehî bike, nikanê xwarinê pak bikirê û em bên bi şeklekî yewmî yanî jê xelas. Wa xwarinê pîs jê xelas bê xwarina ne zorî xwe re çêkitin. Nêrî hinek milet henin mitar in xwarinê di rûyî berê mayî didê zorî xwe yanî vaya jî gî dêlînê dîsa nisaxî peyda bibin. Îltîhab mede û em'a çêdibê hema tîfiyê vê fetirê de pir bû meselen hema maltiyê ye yanî nisaxî. Him an terîqî germayî mubeşer çêdibe, him jî an terîqî veyrûset û ceresîmê hane bi rêyê tesîr dibin çêdibe. Temam, ez pirsa dawiyê bikim. Niha kesê te got aboriya xelkê ne ewqasî zêde ye. Kesê hane ku tên serlêdana we dikin aliyê em bêjin yanî em bên derman de yan jî tedawîkirina wan de wan dibin alîkar? Erê, niha nisaxî hane têne mistewsefê, em ser mistewsefê hane ku ez tê de kar dikim ez şorê bikim. Yanî royê digê teqrîben yanî yanî ededî ku ez kê bêjim bi rastî ye yanî ne ino ez zêde dikim digê teqrîben çel nisaxî tên em bên îshal, vereşî, germayî, serêş bi wan re çêbîye vaya gîj tesîrê royê ye. Niha ê me hedefê me di mistewsefê de tewîye ye ber û gî tewîye em didine derman îhane tewrî qolay ye ku nixweşî werê cem me em bi wan de bes hedefê me yê esasî tewîye ye em van nisaxî hatî cem me em wî weî bikin Seba kanibê herê der dûrî xwe jî weî bike, em bêlînin ededî nesaxî her ku herê kêm bibe. Qopî me ji giya re vekiriye, her kes ku tê em dermanî hane bi wan gerek didine wana. Wanî. Gelek spas saet xweş. Belê a rast, belê temaşevanên hêja wekû ku we bi xwe ji bijîşka tevahiya nexweşan guhdar kir, ev nexweşxaneya Miştenûr ya li bajarê Kobanê bi em bêjin yanî li alîkariyekî pir mezin bi xelkê re dike. Him nexweşiyên şîkir vê derê hene, him jî em dikarin bêjin yê pskolojî, yê hundirîn, yê zarokan. Taybet me got jî, me bi bîr anî jî ku di vê dema havînê de germahî zêde bûye. Lê dîsa jî nexweşxaneya Miştenûr deriyê xwe ji bo her kesî vekiriye. Taybet jî ew hişyarî da ku Di va çend mehê germa havînê de tiştê hazir em bêjin yê qotîkan neyên xwarin, keskayî bê şuştin neyê xwarin, derketina rokê di saetên germahiyê de çê nebe û ji bo ku rê li pêşiya hemû nexweşiyan bê girtin. Hêvîdar, berî ez xatirê xwe ji te bixwazim, dixwazim pirs bikim hûn çawa karê xwe dikin wek ragihandin di bin vê germahiya han de? Belê rastî jî em bêjin karê ragihandinê karekî ku kedeke mezin dixwaze zehmetî ne mezin tê de gerek e lê ema gerek e yekser jî va yeka bi keda mirov re bandor neke. Dema ku em derdikevine kar rastî jî ew tedbîrê ku em bêjin bijîşka ji me re gotî him em bên desmal bê yan jî kum bê bi demeke xweş de ku karê me tê eyarkirin taybet ji bo bernameya îro jî yanî ku çiqas germayî hebe jî her tim gerek em li ser karê xwe bin, li ser xebata xwe bin lê em ji bîr nekin ku xweparastin jî wek rojnamevan xweparastin ji tevahiya em bêjin nexweşiyan û germahiyê jî me tedbîrê vê girtiye. Belê ji ber çi min wisa got hêvîdar ji ber got do mijara me av bû av li bajarê hes li bajarê Qamişlo pirsgirêkayî derketibû pêş. Jinên ku derketibûn bi rastî jî bêhna wan teng bûn. Ca germahî dihêle insan zû aciz bibe. Gelekî spas ji bo te Hêvîdar Heranî tu bi awayekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.